زۆردەستیە لەسەر چاپەمەنیە لە ترکیە هین بەردەوامە. Bi taybetî piştî darbeya leşkerî gelek rojnamevan bû peywendiyên wan ên bi rêxistina Fethullah Gülen de hatine binçavkirin û gelek televizyon û rojname jî hatine girtin. Operasyona vê dawiyê li ser Rojnama Cumhuriyetê bû û çendin rojnamevanên wan hatin binçavkirin. Rojnama Cumhuriyet li Tirkiye wek rojnama komariyan tê nasîn. Bi sadan alîgirên wan li ber deriyê Cumhuriyetê kom bin û zordestiya li ser çapemeniyê protesto kirin. Bu operasyon ev operasyon li ser kesên piştgirî didin dewleta qanûnî tê çêkirin. Ev operasyon dijî sîstema yasayî, dijî demokrasiyê û dijî azadiyê tê çêkirin. Çi bingeheka qanûnî niye? Serokê Partiya CHP Kemal Kılıçdaroğlu bi heyeteke serdana Cumhuriyetê kir û ev bûyer şermezar kir. Darbe fırsatçılığı yapıp Em rûpirûyê zordestiya li ser rûşinbîran û rûnakbîran û çapemeniyê tên. Rojnamavana Cumhuriyetê Ayşe Yıldırım dibêje ev operasyon bi tenê ne dijî Cumhuriyetê hatiye çêkirin. Bu sadece Cumhuriyet'e yönelik bir operasyon değil aslında. Türkiye'de ev operasyon ne bitine dijî rojnameya Cumhuriyetê ye. Ev darbeyek dijî azadiya çapemeniyê ye. Hikûmet Cumhuriyetê bi darbeya leşkerî ve girê dide. Kenya me bi vê çendê têt. Bi nêrîna min hikûmet ji ber berpirsiyariya xwe ya qanûnî direve. Ji ber wê yekê zordestiyê çê dike. Rojnama Cumhuriyet di malpera xwe de diyar kir ku 12 karmendên we hatine binçavkirin û polîsa dest danîne li ser kompîterên wan. Parlamenterê CHP Barış Yarqadar ji yek ji bejdar ve protestoya bû. Cumhuriyet Gazetesi AKP iktidarının en sert muhaliflerinden biri. Rojnameya Cumhuriyet rojnameyeke serekeye dijî hikûmeta AKP'ye û her roj tiştên rast parve dike. AKP naxwaze tiştên rast bibihîse û bên parvekirin. Girtina rojnameyan û televîzyonan mafê xelkiyê gihîştina agahiyan ji holê radike. Ev jî guneheke dijî yasaya bingehîn. Hevserokê HDP Selahattin Demirtaş daxuyanîk di derbarê Cumhuriyetê de weşan û dibêje ev dijî muhalefetê tê çêkirin. Türkiye'de muhalif tek bir sesin kalmaması için ev parçeke ji zordestiya hikûmetê ew naxwazin ti dengên muhalefetê hebe. Zordestiya li ser çapemeniya Tirkiye hîn berdewam e. Desthilatdarên partiyên siyasî muhalefet dibêjin hikûmeta AKP darbeya leşkerî ji xwe re dike hêcet. Da ku muhalefetê bêdeng bêxe. Ara Macar, Deng Amerika.